De îdî wexta ku Pêxember aleyhî selatu weselam bi 300 heb hevalê xwe ve çû kete hat ku bikeve pêşiya kerwanê Ebû Sufyan ê Qureyşiya de. Heta wilo Ebû Sufyan jî xeber ji Qureyşiya re dişêne bê wene bi hewara min ve. Piştî ku Ebû Sufyan xwe xilas dike dîsa xeberê dişêne dibê heyrik ne hewcê hûn werin. Vaye min karwan xilas kir, kerwanê min bi selametî ya, îdî hewce nake hûn werin. Îdî heta wilo ji xwe kafirê Mekkeyê û wan muşrikan xwe lev hazir kiribû, xwe kar kiribû, îdî wek Ebû Cehil wa giregir û serokeyê muşrikê Mekkehê xwe bitir kirin got na wela em navegerin. Got heya em neçine wê derê, em Iraqê venexwin û em li reqisvana pîrekê ku ji me re bistirênin, em ji xwe re li wan stranê pîreka û li ber dahol û zirna wa em nereqisin û keyfê nekin û em devaha negurênin, yanî em zefera xwe em îlan nekin ku em navegerin. Welo bi bitrîtî derketin. Ebû Sufyan çiqas ji wan re got heyra hewce nake vaya karwan û selametiya lê ew derketin bi bitrîtî wilo daxweşanê însana bikin haydê xwe teala dibê wela tekûnû gelî ehlê îmanê nebine weka kellezîne weka wayê got xerecû min diyarîhim Ku ji welatê xwe derketibûn bi niyeta ku wî karwanî xilas bikin, êdî piştre nevegerihane. Piştî ku karwan bi selametî xilas bû jî nevegeriyane Mekkeyê. A ji bo wî çi? Bataran bi bitrîtî we rîaen nasî û ji bo wî riyayiyê û çavdêriya dinyayê derketin û ku wela navegerin. Gola heta em Iraqê venexwin em jehrê nevexwin û em devaha negurênin û pîrekê stranbêj ji me re li teplikê nexin û deqena însan nabû dengê me û zefera me û qeweta me bibihîzin ku em navegerin. Got heta em vî tiştî nekin nabe. Îdî Xwe Teala ji wa re got, Nebine weke wayê got derketine ji welatê xwe ji bitrîtî û ji bo çavdêriya dinyayê a weke wa nekin, nebine weke wa û we yesuddûne an sebîlillahî û wana çi dikir? Van kafirê got bi bitrîtî û ji çavdêrî dinyayê derketibûn men'a xelkê, men'a însana dikinin ji riya Xuda. Yanî nedihiştin ku însan musliman bibin û werine ser riya Îslamê û ji xwe Wallahu bîma ye'melûne muhîtun Xwedê Teala bi tiştê ku ew kafir dikin zanaya. Yanî wê wan li ser wê kirina wan ceza bike nebine weke wan kesan. Erê naxwe Xwedê Teala li vê derê teşbîha kafira yanî fiîla kafira me dê nîşan. Kafir her tim wilo ne. Kafir ku derdikevin bi bitrîtî derdikevin û bêdeqene em nav û dengê xwe li dinyayê bela bikin û îca dibine sebebê ku însan ji riya Xwedê derkevin, di rûyê wa de însan êdî ji Îslamê sar dibin. Weke niha gelekê niha jî wilo ne. Van dewletê ku navê wan misilman in û ti qanûn û nîzam û şerîeta îslamê bi wan nîne hemû qanûnê beşerî ne. Wê li ser navê îslamê wê zulm û neheqîn û herbna bikin û herba wan ne ji bo hakimiyeta dînê Xuda ye. Ne ji bo ku dînê Xudê, qanûna Xudê, şerîeta Xudê bikine hakim. Çima? Ji xwe ew bi xwe ne li gorî şerîetê ne. Îdî wê çawa şerîetê îdî bikine hakim? Şerê wan a ji bo menfîeta wa yê dunyewî ya û nav û dengê wa yê dunyayê ya ê di rûyê vêya de îdî men'a însana dikin ji riya Xuda. Ê di rûyê wan dibe ku îslam ev bê, na xwe wela misliman nabin, dibê qey îslam vê zulmê li me dike. Li ser navê îslamê gelek kafira gelek orgut û cemaet û ew çêkirina û ne misliman in a bin kontrola kafira de ne yan jî xwe mislimantî dine nîşandan û ne ji bo îslamê herb û mucadelê dikin ji ser nîjadperestiya xwe yan ji ser menfîeta xwe yan ji bey muhafaza miletê xwe û. û dewleta xwe ser navê irqçîtiya xwe wê şer û herba bikin û êdî evanê nezanê miletê mezlûmê nezan jî vê qey îslam bi rastî jî vê herbê me re dike. Ev ne herba îslamê ye bora ev herba dewletê dinyayê bo li ser irqçîtiya xwe û li ser menfîetê xwe yê dinyewî vî şerê henê dikin ev ne şerekî îslamî ya. Wextê ku şerê îslamê bê aşkera aşkera ev bêjin ev şerê îslamê dixwazê adil be dixwazê adiz nebin. Yanî îslam jî dewleta îslamê hebe bê bi kafira re herbê bike. Mana xwe bila li erda Xwedê zulm werê kirin û kufrî werê kirin û qanûnê Xwedê werine înkarkirin wî dî Xwedê ji wan re bihesênê. Na. Ma ka dewletê dinyayê dihesênin wextê ku di nav wa de yan ji derve ve hinek li ber wa dewleta rabin qey ew dewlet ji wan re dihesênin? Na, ew dewlet nahesênin. Ey hûn avan kesê ku hûn dibêjin ma çima îslam bi kafira re herbê dike? Îtîraza we jê re heye, hûn dibê ma çima bi zorê diçê bi kafira re herbê dikê û cîhadê dikin, ma belkî misliman nabin, ma hûn ê wa bi zorê kine misliman. Tamam ey ew kesê ku tu wilo dibêjî, ku niha dewleteke te hebe, tî xwedî dewlet bê û tu mezin û serokê wê dewletê bî, yan tu ne mezin û serokê wê dewletê yî, ama dewlet dewleta te bê û ez jî li ber wê û ez jî di nav dewleta te de yan ji derve ba. Ez werim bi dewleta te re mucadelê bikim, ez dewleta te qebûl nekim. Tê bi min re herbê bike yan na? Tê min bikujê an na? Belê, tê min bikujê. Ha ha. Tu bî heqê kuştinê, ê ku muxalifê te bê, ê ku neyarê te bê, tu heqê şerê pê re, herba pê re tu ji xwe re heq dihesibênî, lê tu dibê ka ez ê ez kafir im, bila kes bi min re herbê neke. Û bila min bi zorê nekine misliman. Ê tu jî bi bi zorê hejêkirina dewleta xwe neke dilê min de. Yaw kêfa min ji dewleta te re neye, ez ê dewleta te re herbê kim, şer kim. Ê tu ji min re bihesêne. Çima tu ji min re nehesênî? Eynî ew jî weke wê ye. Û ji xwe dewlet ne dewleta te ye, erd ne erda te ye. Ne te ez xuliqandima. Av ne ava te ye. Taam û nimet ne yê te ne, ê Xwedê ne. Ê devayê ku tu li ser erda Xwedê yî, tu înkara Xwedê dikî, tu kafirê bi Xweda yî, tu şerîeta Xwedê qebûl nakî, tu neyartiyê bi qanûna Xwedê re dikî û tu dibê bila dewleta Îslamê ji xwe nîne lê ku hebe, tu dibê ma çima pêxember diçe bi kafira re herbê dike. Helbet wê kê. Erd erda Xwedê ye, Xwedê emrê wî kiriye gotiye herin wa kafirê ku neyartiya min dikin û neyartiya qanûn û nîzamê min dikin herin ware herbê bikin wilo ye. Dewletê dinyayê hemî wilo dikin. Ê ku qanûn û nîzamê wa qebûl nekin û qanûn û nîzamê va dewleta jî ne şerîet e. Dewletê dinyayê ê ku niha hene hemû jî qanûnê wan ne şerîet in. Ne qanûna Xwedê, hemû qanûnê demokrasiyê ne, ê layîqliqê ne, ê komûnîzmê ne, ê sosyalîzmê ne. Ewan dewletê ku qanûnê beşerî ne. Wextê ku yek were li ber va dewleta rabe ew dewlet wî dikuje nakuje? Belê wî dikuje. Çima bila ew muxalifê xwe bikuje lê çima bila îslam muxalifê Xuda û neyarê Xwedê bila nekuje? Wê helbet wê bikuje.